Li ser mijara nêzîkbûnê di navbera rejîma Esed de û Tirkiyeyê de û dubare vegera peywendiya di navbera her du aliyan de vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Elî Şemdînê nûnerê Partiya Demokrata Pêşverûwa Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê gotobêj dikin. Birêz Elî hevdema te baş be. Ji xwe ev e demeke ev e çend roj in behsa nêzîkbûnê di navbera Tirkiye û rejîma Esed de tê kirin. Lê li gorî Robert Ford balozê berê yê Amerîkî li Sûriyê dibêje ev nêzîkbûn dûr e. Şiroveya te li ser çi dest pê kir? Wela gelek spas ji we re, serkeftinê ji we re dixwazim. Yanî ev pirsa navbeyna Tirkiye û Sûriye yanî bi rastî xalek serekî ye û giring e. Heqa tevgera siyasî kurdî jî wek xeyrî xwe û berî her kesî jî belkî Li ser vê mewdûê vî babetî rawestê dirêj û kûr encamê wê dîrase bike. Yanî ji ber 2014 de em zanin wexta ku tîror hat li Sûriya serî hilda bi xurtî û DAIŞ dirust bû îmaret dirust kir wê çaxê yanî xuya bû tehalfa dewlî siyaseta xwe xeyîran ji ew dewlet tev pişt opozisyonê digirtin ji bo rixwanina rejîm. Ew ew stratîcî xeyîran kirin li gel rejîmê vêca ew tehalfa dewlî rê keftin çilo şerê DAIŞ bikin. Anha jî bi rastî wexta em dibihîzin ev babetê lihevhatina rejîm û Sûriya tê meydanê yanî eger îro nebê ew levhatin wek Ford dibêjê sibe ye eger sibe nebê salek dî ye yanî her ev lihevhatin di navbêna her du rejîma de Yanî vê şek wê bibe rojekê. Êma îro be yan piştî salekê bê wek tevgera siyasî kurdî sûrî em elaqeta me pêwendiya me bi vê rêkeftinê re 100% e divê em dîrase bikin encamê wê çi ne. Yanî anha egem temaşe bikin li ser erdê ew armanca tehdîdatê Tirkiye li ser Rojava tevî derbas nebûye jî bes yanî nêzîkî 80% 90% ji armancê xwe bi cî aniye çi bi teyara bê çi bi topa bê çi bi Baş e Birêz Elî tu dibêje eger ne îro be wê sibe be yanî mebesta te di pêşerojê de bêguman wê nêzîkbûn yan jî dubare vegera peywendiyan di navbera Tirkiye û rejîma Esed de wê çê bibe. Wê dirûst bibe. Lê Robert Ford dibêje ev nêzîkbûn dûr e. Yanî sedem çi ne ku Robert Ford yanî em bêjin li ser çi esasekî li ser çi binemayekê dibêje ev nêzîkbûn çê nabe. Sedem çi ne? Ne wallah gerek kî derketiba ser îlam û behsa rewşa Sûrî kiriba gerek cenabê Robert Ford Bi zat behs nekiriba. Mana ew bû çû Hemayê şerê şoreşê vê xist. Piştî çar sala ez û mamoste Hemîd rehmet bê me li Eynkawa li gel hinek berpirsê tevgera siyasî kurdî me ew dît. Digot ebeden em rejîm nayên fîşekekê jî nateqênin ji bo wî biruxênin. Çima? Digot ji ber bedîlê wî Ixwan el Muslimîn in. Yanî cenabê wî nizanîbû wexta çû Hemayê bajarê Ixwan el Muslimîn e û ew ji agirê şoreşê pê xist got wê Ixwan el Muslimîn bibin bedîlê wî nakî û Tirkiya rojane li dinyê digera Ixwanek li kû bû kom kirin opozîsyon li pêş çavê Ford çêkirin. Yanî ez dibêm Ford gelekî pişt pê nayê bestin. Em li ser erdê em dibînin bê çawa ye. 900 kîlometr hevbeş e di navbêna dewleta Tirkî û di navbêna rejîma Sûrî. Rejîma Sûrî belkî Tirkiye nedixwest bimênê bes ma. Anha îro roj rejîma Esed maye û quwet jî bûye. Cinêv sekiniye, Asîtana sekiniye, Rûsya û Amerîka bi şerê Ûkranya daketine, Îran bi xwepêşandanê xwe daketiye. Yanî rejîm jî kî bi hêz dibe. Tirkiye jî berjewendiyê wê ew in ku Kurd li ser sînorê xwe nehêlê bi her behaneyekê bê. Ji bo wilo yanî ez dibêjim ev tiştê ku li ser erdê dibe yanî anha bi xwe encamê wê nîşan didin ku rêkeftinek di jêr tawlê de her heye. Yanî ne em ê li benda weda Ford min kengî çê dibe. Yanî di waqih de heye, di jêr tawlê de heye, di ser mistewa eleqatê emnî heye. Di eleqatê meydanî de jî kî her rojane Baş e, birêz em ê bên ser helwêsta Rûsya ji xwe helwêsta navbênkariyê di navbera. Rejîma Esed û Tirkiyê de dike. Pêş çend rojan gotibû em amade ne ji van civînan re mêvandariya her du aliyan bikin heta ku nêzîkbûneke di navbera Tirkiye û rejîma Esed de çêbibe. Yanî armancên Rûsya ji vê nêzîkbûnê di navbera her du aliyan de wekû navbeynkar çi ye? Ême wek Ford di meqala xwe de gotiye, naçê Mosko sûretê xwe li gel Erdogan nagirê. Rast e belkî sûret negirê bes mebesta me ew e ku em li ser erdê encamê wî sûretî li ser erdê ne. Yanî wexta ku tê Efrîn dagîr kir, wexta Girê Spî dagîr kir, wexta Serêkaniyê dagîr kir û rejîmê dey nekir. Anha jî kî ne Kobanê û Cezîrê seranser qesf dike heta digihê Başûrê Kurdistanê jî ji xwe bes bêje em behsa Rojava dikin qesf dike û wêran dike û çî dike û rejîm dey nake. Rejîm û Tirkiye yanî eger di her tiştî de ev di meqala Ford de jî hatiye di her tiştî de nakok bin li ser nemana Kurd û li ser rakirina bi taybet wek nav lê dikin tîrorist ya çi çi navî lê dikin yanî ew di wê de kok in. Ez dixwazim tiştekî bêjim ana ev mewdû wê bibe ya nabe û em wextê xwe pêr derbas bikin ne ev e xala giring bo Kurd xala giring eger bû nebû em çi bikin. Ana nebû ev ev 11 sala nebû. Baş bandora wê em ê bên li ser bandora mebesta te eger nêzîkbûn çêbû di navbera wan de wê bandor çi be hem li ser Kurdan hem li ser hevkêşa siyasiya Sûrî bi giştî. Eger em li ser hevkêşa siyasiya Sûrî bisekinin eger nêzîkbûn çêbû wê çi bandorê li muadela siyasiya Sûrî bike gelo? Gelek muadelat hene, muadelatê herî giring mesailê ê ev laciê ku hene, penaberê ku hene, ev hêzê eskerî çekdar ku Tirkiye 11 sala xwedî kirine, ev ev xal timam hene bes a ku bi nisbet me bêhtir di pêşî de tê wa a ku me got li ser wêna muttefiq in mes pirsa Kurd e. Yanî bi rastî Erdogan bê Şamê Meqûl nîne ku rejîma Şam nebêje divêt nema dema opozisyonê bike. Yanî ew dema opozisyonê bike û bê Şamê ev mustehîl e. Her wiha Erdogan jî bê Şamê û Şam jî çavê xwe ji yek ser siya ji xaka Sûrî di bin destê îdara zatî de bigire Erdogan jî qebûl nake. Ev her du xal li alîkî Beşek ji Kurda pê pêwendîdar e. Wextê ku bê xwestin dema opozisyonê nekin yanî beşek ji Kurda di nav opozisyonê de ye. Wexta bêjin divê Ê baş wê çi bandorê li doza Kurdî bike birêz? Yani doza Kurdî doza Kurdî wek ez te dibêjim opozisyon wexta ku nema Tirkiye dam kî opozisyon namîne Kurd jî di nav de ne. Ew jî lawaz dibin. Wexta ku li Şamê bitefiqin bêjin divê divê ev îdare nemînê yan elel eqil bi kêmanî derkeve sih kîlometrî dûrî sînor Rojava vala dibê. Ew yanî anha beşek ji Kurd maye beşekî gelekî hindik e mixabin li ser erdê. Ew jî kî anha di vê rewşê de dikeve qelaqê de. Yanî ew mumkun e ey derfet çêbê ew be jî derkeve. Yanî texyîrek dîmografî cezrî kulî Ji Rojava re çêdibe ma ji wê xetertir tune ye. Belê. Birêz Elî, ez dixwazim ji te bizanibim em bên ser helwêsta Amerîka, gelo Amerîka wê razî bibe li ser vê nêzîkbûnê? Eger ev nêzîkbûn çêbû di navbera rejîma Esed de û Tirkiyê de, bi taybetî li hember Tirkiyê wê bi çi rengî teamulê li gel wê bike? Yanî tiştê ku Amerîka bi xwe dubare dike nahêlê ku ji bîra me biçe ew e ku ino teamula wê bi wed'ê kurdî sûrî re tenê ji bo şerê DAIŞ e. Tiştek proje li cem Amerîka heta roja îro diyar nebûye ku ev xal ji bo mesela kurdî û ji bo pêşeroja wê ye. Yanî heta doh bû digo Efrîn û Girê Spî û ewna Efrîn rojavayî Furata Ê me ne di jêr desthilata min de ye. Hatin serêka niyê birin. Anha ji Dêrikê heta sînorê serêka niyê qesf û tehdîd e. Emrîka karê bêjê bê bes. Negotiye bes e û nabêjê jî. Ew yanî eşkere dike dibêje ê me alîkariyan bi Kurd re tenê ji bo DAIŞ'ê. Yanî egim temaşe bikin di va 11 sala de belkî Rûsya bêhtir ji xeyrî xwe car cara hinek. Destpêşxerî pêşkêş dike, carekê destûr, misweda destûrekê derxist, hukmê zatî bo Kurd xwest. Carekê dibêje ka ber Kurd bên bibin yek ez ê di nav wa û Şamê de herin û bên. Bi rastî ez dixwazim bêjim di vir de yanî ev riya Şamê anha tenha rê maye vekirî. Yanî anha doh bû hêza Kurdî bi quwet bû, karîbû tehdîda bike bêje bê ez ê li pêş Tirkiye bisekinim, ez ê li şûneke dî Hêza Kurdî di nav opozisyonê de li Cinêv bû, dengê wê hinekî bilind bû, karîbû ra'yekê bêje. Yanî mixabin anha êma pirsa Kurd Sûrî de gihaya astekî ku di doz ser siya ji xaka wê dagîr bûye, sedî nêzîkî şêstî, 50 ji xelkê wê penaber bûye. Yanî pirsa Kurd di metirsiyê de ye. Ji bo wê em karibin vê xelka mayî tenê dilxweş bikin û guhder nekeve û ew jî kî bi rastî wek me got yanî anha pirsa Kurd di Sûrî de ajotine ber di mifteriq turuq ya divê li gel rejîm rêkevin ya divê erdê teslîmî Tirkiya bikin û ev sunaiya sunaiyek metirsîdar e Kurd cedî li ser bisekinin karibin firseta talî bi dest bixin û ew jî kî divê li hev rûnin helwisteke muşterek dest merceîke muşterek. Karibin hêzê navdewletî razî bikin, dextê him li Tirkiya bikin him rejîmê bikin. Li Tirkiya bikin ku dev ji va êrîşê xwe berdê û li rejîmê bike ku Baş, namaya te gihişt birêz Elî. Kurd re rûnê karibê tiştekî bidê Kurd. Zor spas ji bo yê nûnerê Partiya Demokrata Pêşverûwa Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê birêz Elî Şemdîn. Ti mêvanê me bû zor spas li ser şiroveyên te.